Gelê heval û girên hêja, silav ji we hemiyan re. Van rojên ku vîrusa koronayê bi êşa giran dinya daye ber pêlên xwe, ez hêvîdar im hûn hemû baş in. Hûn hemû hay ji tenduristiya xwe hene, hay ji tedbîrên xwe hene. Min jî xwest ku ez bi riya vîdeoyekê dengê xwe li van dengan zêde bikim ku van rojan me gelek heval hogrê me yê hêja. Seydayê me, mamosteyê me, dostê me yê qenc ji dilpakiya xwe ji bo tenduristiya civaka me û tenduristiya mirovayê pêşniyarên xwe û gazî bangê xwe belav kirin. Ez jî banga xwe li wan zêde dikim û hêviya wan hêviya min e jî ku hûn her yekê we gelek gelekê hay ji xwe hebe û bergiriyên xwe bigirin da ku hûn bi vê vîrusa koronayê nekevin. Ji bo wê jî pêşniyarên ku têne kirin em hay ji paqijiya xwe hebin, destê xwe bişon û çareseriya esasî ya bingehîn ew e ku Hûn li malê bimînin. Em hemû li malê bimînin. Vê gavê ez ji Amsterdamê bang li we dikim. Banga min li we û hêviya min ji we wek min hûn jî li malê bimînin. Ev e ji heftê çûyî vir daye. Ez jî li malê me û ev rojên ku wiha li me hatine bo min jî bû derfetek ku ez vegerim ser gelek karê xwe yê dîtir. Naxwazim zêde dirêj bikim. Em dikarin van roja bi şêweyek gelekî sûdewar ji xwe re bi kar bînin. Bo nimûne ez çi dikim van rojane ez vegeriyam kuliyeta çend nivîskarên me yî ku li ber dilê min ezîz in ez wan ji nû ve dixwînim. Bo nimûne nîşanî we bidim wiha hemû berhemên Helîm Yûsif. La bibînin her cara ku ez dikim. Helbet çend hevjê kêm in. Melûma ku em li xerîbiyê ne û gelek tişt dest nakevin. Û mala pirtûka Kurdî komê ava ku ev berhem hemû gihan me min. Bila Wiha jî hebe ku hûn dikarin kitêbê kurdî ji wir bixwazin û vê gaz hatime Memê Bêzîn ez wê dixwînim. Her wiha min dest bi xwendina hemû berhemên Yaqûb Tilermenî kir yê ku dikarî ez peyda bikim bi riya pirtûka kurdî komê mala wan dîsa ava li vir in da ku ez Mêjiyê xwe teze dikim û wekî ku li hev hatiye li ser kela dimdimê ez dixebitim. Me plane ku ji bo şanoya bajêra Amedê em payîzê eger mirovahî bikaribe ji vê êşa giran, ji vê reşebayiyê, ji vê vîrusa koronayê rizgar bibe bifilte, Payîzê em ê Kela Dimdim, Şanoya Kela Dimdim bîn ser sahnê. Bila Şanoya Bajêra Amedê jî agahdar be ku va ez dişixulim û silav û hezkirinên xwe bo wan û bo hemû heval dostan yê ku niha berê xwe dane vê vîdeoyê. Gelekî hay ji xwe hebin, sersariyê nekin. Eger hûn xwe biparêzin hûn ê mirovayê jî biparêzin û bi taybetî Kurdên me li Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê divê gelek gelek hay ji xwe hebin ji ber ku Ropo û Roma Reş ne di xema wan de ye. Di her şert û zirûfî de qasî ku xuya dike Kurd li ku derê çiqas bin bin kêfa wan tê. Lê hûn hay ji xwe hebin, hûn xwe biparêzin, hûn ê mirovayê jî biparêzin. Roja we xweş, xebata we geş be. Hay ji xwe hebin, li malê bimînin.